Li Qamişlo li ber deriyê dibistanekê li taxa Hilêliyê, Necah Gulo li ber wêneyê hevjînê xwe disekine. Navê vê dibistanê berî du salan bi navê hevjînê wê hate danîn lê îro bi derketina gotinên li ser guhertina navên dibistanan ew dibêje ku nikare vê yekê qebûl bike. Ji xwe em qebûl nakin. Em ê li beramberî wî dakevin kolana û çalakiya bê xwestin em ê şer bikin. Û ev nav li ser dibistana bin, ev nav ne quweta demkî û ne ti quwet wê navê şehîdê me li dibistanê me be û em ê di bin siya wa re zimanê xwe bixwînin û em ê zimanê xwe biçerxînin. Li Qamişloyê meşek ji bo parastina zimanê kurdî û daxwaza pijirandina wê di destûra Sûriyê de hate lidarxistin. Xwendekar û mamoste dibêjin ku zimanê wan ne tenê nasnameyeke çandî ye, lê belê mafeke bingehîn e ku divê were parastin. Ev zaroka heşt salî banî me dike û dibêje nameyeke min heye. Zimanê me nasnameya me ye. Em îro bê zimanê xwe kurd in. Kurdî nemîne, kurdbûn jî namîne. Zimanê me rûmeta me ye. Ji xwe îro em hatine ji bo daxwaziya mafê xwe bikin. Hikûmeta nû dixwazin em zimanê xwe nexwînin dibistanê xwe de û dixwazin dibistanê me yê ku bi navê şehîda û bi xwîna şehîda dixwazin rakin û bixeyrênin. Em dixwazin dinya hemû bi zimanê me nas bike û em dibistanê xwe de bixwînin bi zimanê xwe û bi nasnameya xwe. Ji ber ku tu çi kesî bigire dema di perwerda wî ne sererast be ew kes sererast dernakeve. Ji ber wilo em dixwazin zimanê me bê îsbatkirin, heqê me yê di destûrê de bê îsbatkirin. Taba zarokên me û pêşeroja wan winda nebe. Em îro derketine ji bo pêşeroja zaroka xwe. Divê mavê me yê destûrî bê danîn. Ev daxwaz di demekê de tê ku li ser pêşeroja zimanê kurdî di sîstema perwerdeyê de nîqaş berdewam in. Berpirsê Komîteya Entegrasyonê ya Serokatiyê Ehmed El Hîlalî ragihandibû ku piştî pêvajoya entegrasyonê dê tenê mufredata neteweyî ya Sûriyê were xwendin. Ew diyar dike ku zimanê kurdî dikare tenê weke derseke vebêjerekî di nav bernameyê de cih bigire, ne wek zimanekî fermî ya xwendinê. Ev pêşniyar li gorî çavdêran dikare bandoreke mezin li ser pêşeroja zimanê kurdî li herêmê bike. Hemû netew bi zimanê xwe diyar dibin, bi zimanê xwe tê naskirin. Em jî wek gelê Kurd em dixwazin di dibistanê de perwerdeya xwe yan zarokê xwe bi zimanê Kurdî bidin. Em em nedixwazin ji ji hikûmeta demikî wek zimanê me misoger bike. Em ê zimanê xwe bixwînin. Em ê di dibistanê xwe de bixwînin. Em ê di peymangehê xwe de bixwînin. Divê zimanê me bê misogerkirin di hemû dibistana de, seretayî de, navîn de, Di amadeyî de û di peymangeh û zanîngeha jî de. Lê ji bo Necah mijar ne tenê ziman e. Ew dibêje ku guhertina navên dibistana ji bo wan nayê qebûlkirin. Di navbera daxwazên civakî û nîqaşên siyasî de, mijara zimanê kurdî hîn jî yek ji doseyên herî hestiyar e. Gelek kes li benda wan gavên fermî ne ku dê di pêvajoya nû ya Sûriyê de mafên zimanî bi awayeke eşkere û domdar di destûrê de were pijirandin. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.